Wekî gelek ciya ji Amedê jî çekdanîna PKK'ê ew merasîma çekdanînê yan jî çeksotinê, çekşewitandinê li Amedê jî ji nêz ve hate şopandin. Çi siyasetmedar, çi xelk, çi civak, çi jî sazî û dezgehên sivîl vê pêvajoyê ji nêz ve dişopînin. Bi taybetî jî siyasetmedar bi awayekî deqe bi deqe van kêliya bi awayekî dişopînin, temaşe dikin. Çunkî ew ê di siyasetê de guherinên nû çêbibe. Yek ji wan siyasetmedarê ku vê pêvajoyê ji nêz ve dişopîne jî Serokê AK Partiyê Amedê Birêz Omer Îler e. Ew mêvanê min e. Ez ê vê pirsê jê bikim ku ew çawa dibîne îro bi merasimekî pkk çekên xwe şewitand grûbekî pkk. Tu vê yekê çawa dibînî? Elhamdulillah. Serî ve cuma ve û temamê teva şevana înşallah pîroz û mubarek be dibêjim. Bi sala je bi sala em benda vê rojê bûn, benda vê saetê bûn. Îroj rojekî dînê me de rojekî mubarek e, rojekî pîroz e, rojekî cuma ye. Em niha jî ji limêja cumeyê derketin. Bi kêfxweşî em derketin elhamdulillah. Ew malûmê we way nêzê salekî ye îradekî hatibû yanî rêxistin ji teref Serokkomar ve û birêz Dewlet Bahçelî jî tedî nik destekî baş dirêj kiribû. Li qarşîlix wî destê xweş hatin dirêjkirin ji teref Ocalan ve jî û got bang kiribû berê li konseya xwe gotibû çekê xwe deynin. Îro ew hat jî bi kêr pêk hat. Em zêde zêde kêfxweş in. Ew çek natin danandîn tenê hatin şewitandin. Şewat ew e ku hêdî carekî din danandin dibe ku carekî din meriv rayjê jî lê ku şewat be hêdî em karin bêjin ev tişt îmha bû çû bû toz û xwelî û kete ciyê xwe yê ku layiqê wê der bû bi wî hawê jî elhemdulillah me vê rojê dî em zêde zêde kêfxweş in û zêde zêde jî em umûdvar in ku dehî wê tiştê xweş çêbin înşallah. Tiştên xweş wê çi çêbibin? Mesela ji îro pê de dewlet wê çi gava bavêje, hikûmet çi gava bavêje? Çunke aliyê din jî pirsa dike, dibê em van gava davêjin lê em li bendê ne ku dewlet jî gavên baweriyê bavêje. Em sebir kin, ez bawer im sibe birêz Serokkomar wê ew jî daxuyaniyekî muhîm bide. Berdevkê partiya me daxuyaniyekî wisa dabû. Haya min ji navaroka wî tune lê ez bawer im ku wê li ser vê meseleyê be tê de. Ji ber wî em zêde ecele nakin. Têkilî li jor hene, ji xwe malûmê we ye, ha bi wezîrê me yê edaletê re û ha tedî partiya demê çûn bi serokkomar re jî hatin ba hev, civînek çêbû. Lê bawer im di nêz de Ew tiştê ku hesreta me bû, hesreta vî welatê bû, 86 milyon însan dixwest hêdî ev tişt were ji bîr kirin û were bin erd kirin. Îro ew hatiye cî, li ser wî em zêde kêfxweş in. Em bawer in jê pê ve dehî wê gavê xweş werin avêtinê. Qasek berê me bi hev re temaşe kir şewitandina wan çeka. Mesela êdî di medya Tirkiyê de jî niha belav dibe. Belav dibe jî hinek jî. Ev yek wê civaka Tirk de wê çi bike? Mesela wê zêdetir piştgirî bide aştiyê yan nêrîneke din derkeve holê? Na xêr zêdetir yanî ev ne yê em bêjin daxwaziya gelê Kurda tenê bû. Bi temamî yanî wetandaşê ku di Tirkiye Cumhuriyetî de bi Tirk û Kurd û Laz û Çerkez û Ereb kî heye, daxwaziya her kesî bû ku dehî şehîdê me çênebin, dehî hêsrikê hêsrê dayika neyên xwarê, dehî nefret û kîn nekeve nava xelqê, nava însana. Ev wesîle bû, ev sîleh hebû, ev çek hebû. Lê piştê ku ev hate danîn, Em bawer in ku kîn û nefret û falan wê tiştekî ji xwe ne tune bû, lê belê fesadî hebû, hûn zanin yanî. Ew bi wê wesîlê çêbûbû. Ji niha pê ve ku ew rabû ji holê, êdî biratiya ku bi sala ye em bendê bûn, daxwaziya me gişa bû, bi şeklê xwe yê, bi rengê xwe yê herî xweştir wê derkeve û em ê tev bi hev re bibînin înşallah. Pirsa dawê, gotin û soz wê bibe nivîs? Yanî makezagon, makeqanûn wê biguhere? Di wir li jor ew çi heye di navaroka wî de ez rastî dibêjim ez ne jê haydar im. Lê tedî hinek têkilî çêbûn bi wezîrê me yê edaletê re ka em bi sebrê em hebêk ji sebir bikin. Tedî vay nêzê salekî ev rê dest pê kiribû wextê ku ev îrade hat danîn li ortê. Hêdî hêdî vay gavê xweş tên dayîn. Viya ev gava yanî yek ji en gavê mezin bû. Hate havêtin. Ji niha pê ve jî em sebir bikin. Wê dehî tiştê xweş werin holê em ê bi tev bi hev re temaşe kin înşallah. Gelek spas. Ez spas dikim ji we re. Cuma we jî mibarek be. Em tev emanetê Xweda bin. Xwedê aşîtiye û biratiya vî gele ê herema yanî xelqê Tirkî û temamê herema Îslamê înşallah tucar nede xeda kirin, tifaqiyê nexe navêna me. Em her yek bin bi îzna Xweda bi hev. Gelek spas. Emanetê Xwedê. Malî ava zor zor spas dikim ji birêz Omer Îler re ku Serokê AK Partiyê yê Amedê ye. Fikr û ramanê xwe, bîr û baweriyê xwe û tiştên ku dizane derbarê pêvajoyê de bi me re parve kir.